Kerem ke seyda. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ji heyata Pêxember aleyhissalatu vesselam em vê jiyannameya mubarek dixwînin. Em gihane dewra Medînê herba Bedrê. Di behsa wê de ne êdî beriya herbê Pêxember aleyhissalatu vesselam dua û zarî wê dua bike. Dûvre Pêxember silafa Xuda lê bê, çû wê kolika ku jê re hatibû hazirkirin. Ji bo Mislimanan ji Xwedê zafer û selametî xwest û zarîn û bi zarîn digot, Ya Rabbî, ger tu vê cemaetê mîrate bikî, mîrate yanî ku zaferê nestên û bimirin, Piştî wan li ser wê erdê wê ji te re îbadet nêkirin. Yanî weka di tarîxa Îslamê de piştî ku dewleta Îslamê ava bû ev herba ewil e ku Misliman îdî wê bi muşrikê re wê kafira re herbê bikin. Îş ew bû. Weke ku bê çi? Rîta di sınava de vîza sınavî hene. Ya tedî beriya wê sınavek heye. Got wê sınavê derbas nekî tu çi yani îş ew e. Te ew sınava ewil te derbas nekir. Vay dînad neta. Êdî weke ji Mislimanan re jî ev sınavek bû. Îmtîhaneyek bû. Heke di vir de Mislimanan zafer stand. Çima înşallah wê ev îslam dawa wê herisê. Got vê neqlê kafir bi ser ketana cara ewil e û got misliman bindest bane îdî wê wilo bibana got îdî tu carî dî misliman bi ser xwe ve nehatibane. Ya Rabbî ger tu ji vê cemaetê ger tu vê cemaetê mîrate bikî piştî wan li ser wê erdê wê ji te re îbadet neyê kirin. Ji aliyê din ve Misliman jî dua dikirin û ji Xwedê zafer û destek dixwestin. Pêxember jî dua kir û Mislimanan jî dua dikirin. Êdî hat meydana herbê. Roja Înê, 27 ê meha Remezanê, sala duduwê hîcretê, muşrik li meydana herbê rêz bûn. Remezanê ha, di heyva Remezanê de Pêxember û eshabî derketine cîhadê. Tamam. Pêxember jî mucahid li meydanê rêz kirin û bûne weke dîwarê hevdûgirtî û ew teşwîqî cîhad û şehadetê kirin û mizgîniya zaferê da wan û ala kire destê Mus'ab kurê Umeyr. Alaya herbê beyreq kire destê Mus'ab da. Piştre rahişte pencek ax li ser muşrikan wê werand. Çavê wan bi ax bû. Yanî ev jî bi xêra vê axa ku Pêxember Aleyhisselam warî weke çavkorî, şevekorî bû. Ev dibe ji mucîzeyê sê de. Ha ev jî mucîzeke Pêxember Aleyhisselam e. Wadê ku tê ji mal jî derketibû, muşrik li dora mala wî nobet lê girtibûn got ku gava derkeve em ê wî kujin. Pêxember Aleyhisselam derket û sûretê Yasînê ayetek heye dibê Cealna min beyne eydîhim sedden we min xelfihim sedden. Me li pêş wan û li pişt wan me dîwarek me çêkir fehum la yubsirun êdî nabînin yanî manewî perdeyek dîwarek xwe tardê me çêkir û ev ayet xwend û pencek ax serê wa de kir ji xwe bi xwe jî nehesan ketine xewê de û Pêxember Aleyhisselam navare derbas bû. Erê. Herbê di serî de bi mubareze dest pê kir. Vêga qaîdeyê herba berê ku bi şûr û mertala û dîrokevana li ber hevdu bûn, her du leşker wê li pêşberî hevdu bin, beriya ku hemû bi nav hevdu bikevin, ewil yek ji wan yek ji van. Ji her du terefa wê yek werin ewana şer bikin. Wê şer bikin. Yek doket pêştir êdî wê bi nav hev bikevin. Êdî ewil bi hev re mubareze. Erê mubareze yani golo reqabetê ve dûr bikin. Ji muşrikan Utbe kurê Rebî û birayê wî Şeybe û kurê wî Welîd daketin meydana mubarezê. Mubareze yani ku berberiyê. Her sê sê. Ha her sê. Utbe û birayê wî û kurê wî. Erê. Û ji Mislimanan sê kesê Ensarî çûne pêşberî wan. Lê belê hizin ê Ensarî kî bûn? Ehlê Medînê bûn. Belê sê de. Newno. Sê hebê Ensarî xwe dane pêş, got em. Got em ê çine ware mucadeleyê bikin. Lê belê muşrika gotin bila yê ji xwîn û goştê me bila werin. Yanî van eqrebayê me yê mislimanê tê yê goştê me. Yê ku hicret kirin. Yê ku hicret kirine. Vêga miletê Medînê ji miletê Mekkê re xerîb bûne û mislimanê Mekkê ku çibûne hicret kiribûn hemû bêje aqrebayê wan yanî xweyê wan bûn, kuran bûn, xal bûn, ap bûn, biraz bûn, kur bûn. Muhacir tê. Muhacir tê jî miletê Mekkê ye. Werin êdî pêxember gazî her sê aqrebayê xwe kir û got, Rabe ya Elî, rabe ya Hemza û rabe ya Ubeyd. Mesela bakira kuramê xwe, bakira amê xwe, bakira Ubeyd ew jî yanî tişekî wî ya. Her sê daketine meydanê û mubareze dest pê kir. Hûn dibê aqreba, ji we re aqreba. Ma qeya me ji we bitirsin. Elî, mesela na ku Elî zavayê min e. Na tişek mîne. Pîrek, keça min e. Avê dî jî kuramê min e, apê wî bê çi ye? Erê. Na, ya ji bo İslamê Lazima yanî mol ber ala kura birazî filamê vana ya ji xwe gere tu bêhtir tu kurê xwe bidê pêşî. Çima? Wê xêra şehîdbûnê bê na wela zêkê xerîb nadibin wir bila ew şehadet bê nesîbê kurê min. Ê niha çi dikin? Ên hewa dina paş. Dibê dibê şehadet tiştekî pir baş e. Ji xwe şehîdbûna li gorî îslamê nîna. Lê ji xwe re şehadetê qebûl dikin. Dibê şehadet maqamê wî mezin e. Ê tamam ser çav mezin e de kerem kin. Hûn li pêş bin. Xweyî xwe bidine pêş û bila ew şehadet ji ware bê. Çima hûn dine xerîb e. Anê. Elî û Hemza. Elî û Hemza xesmê xwe kuştin. Elî jî ê reqîbê xwe kuşt û Hemze jî kuştin. Û Ubeyde û xesmê xwe hev û dû birîndar kirin. Dûvre Elî û Hemze hicûmî wî kirin, ew jî kuştin berê wan dane cehenemê. Û Ubeyde hilgirtin anîn cem Mislimanan, lê dûvre Ubeyde bi birîna xwe şehîd ket. Her sê. Pêxember silafa Xuda lê bê, Safa Mislimana êdî ji nû ve rast kir û got, Bi neyarna li dûr bi tîran û li nêzik jî bi şûra herbê bikin. Ji dûr ve bi tîra ba bijîn û yê nêzik jî bi şûra. Erê destekdarê we ye, Xuda destekdarê we ye, wê Xwedê alî alî we bike. Herb germ bûbû, her du mil ketin nav hev de. Pêxember di pêşiya mucahidê şervan de şer dikir û ê nêzîktirê neyar ew bû, yanî pêxember ne li safê dawiyê bû. Yan jî ne di mewziyê û li ciyekî veşartî de bû. A, ew jî li pêş bû. Xwedê desteka mislimanan bi melaîketan kir û di sefa mislimanan de şer dikirin. Melaîket jî hatine alî mislimanan. Lê belê xuya nedikirin, melaîketa xuya nedikir. Qur'ana Kerîm jî vê rastiyê beyan û şîrove dike. Sûretê Alî Îmran ayeta 124 an û Sûretê Enfal ayeta Şîrove eşkere dikir ne? Şîrove açık. Ha açıklama dikir. Sîdana Musab bin Umeyr bû digot qey pêxemberê me wextê kuştin. Zehf benzemî şehîd bû. Wala nizanim. Nayê bîra min. Muslimana tev de bi rihek qewî û bi bawerî şer dikirin. Bi hev re pêşbaziya kuştina mezinê muşrikan dikirin. Wî digot bila Kuştina wî serokê muşrika bi destê min bê, wî digot bila bi destê min bê, wî wî li wî hema Xwe bigihîne. yanê heta Xwedê ew muzafer kirin û muşrik şûn de revîn û bela bûn. Muşrikan şûn xwe de mezinê xwe tev de mirî û heftê hevalê xwe jî di destê misliman de esîr hiştin. Axleb serokê giregirê wan muşrikan di wê herbê de mirin û heftê heb jî zilamê wan kete esîr destê mislimanan de. Erê. Me çi gotana ji bê nekir. Erê. Çima tê Pêxember aleyhi selam got heger ez di vê herbê de got mexlûb bibin îdî ser wê erdê ji te re îbadet nayê kirin. Weke got ev herba ewil e. Got vê neqlê zeferê bisên moralê wan wê çê bibe. Çavê ne rê bitirsê. Kafir jî wê bitirsin ya wê bê evana Hejmareke hindik û hê nû hevdu gihane hev, hevalê wî hindik û zora we binêdî wê kafir çavtirsî bibin û moralê wan jî kêfa wan jî wê çê bibê. Ha ne ku herbê pêxember çiqa misliman çûne herbê îleh zafer standine cana zafer standine cana mexlûb bûne. Mesela di herba îdî Bedrê de îdî derbe li wan ket. Yani cana wilo bû cana wilo bû. Cana wilo bê cana wilo bê. Lê îş cara ewil e. Cara ewil îdî loma pêxember aleyhisselam wilo derbas kir. Evîna şehadetê, eşqa şehadetê. Dema ku pêxember silafa Xwedê lê bê teşwîqa sehabiyan bi cîhadê dikir û ew ji cîhadê re diştandin, wiha got, Rabin bigihin wê ceneta ku ferehiya wê bi qas û erd û asîmanan e. Rabin, bi ber wê cenetê ve herin. Rabin, bigihine wê ceneta ku ferehiya wê bi erd û qasî erd û asîmanan ye. A. Mana wê çi ye? Yanî herin da hûn wene kuştin hûn hene wê cenetê. Şehîd bibin. Mana wê hebe yanî. Aha. Dema Umeyr kurê Humam ev gotin seh kir, ji eşqa got wey wey wey. Pêxember jê pirsî, Xêr e Umeyr tu li çi ecêb mayî? Umeyr got, Ji hêviya ku ez bime ji ehlê cenetê. Pêxember got, Bêguman tu ji ehlê wê yî. Ê maneyê wî çi ye tê niha? Tê şehîd dikevî. Ya mirina wî ji wî re dibêje baş e. Jê re nederdişt. Dûvre Umeyr hinek xurme ji çeltikê xwe derxistin, yanî ji çentê xwe ji tûrikê xwe derxistin û dest bi xwarina wa kir. Ji xwe re got, Heke ez heta va xurmeya bixwim ez sax bimênim, ev dibê umrekî pir dirêj. Allahu Ekber. Pêxember gotiye tê ehlê cenetê. Wî jî gotiye ez dixwazim ji vê ehlê cenetê bim. Pêxember gotiye tu ji wa yî. Û dîsê heb xurme jî, kulme xurme jî Ji tûrkê xwe derxistiye ku bixwê ji xwe re dibêje çi? Dibê wala heta li hêviya va xurma bimênim emrekî dirêj a, dereng a. Hûn qeş dixwazî xwe bigihînin. Ew dereng a. Gerek a. Ya ez ê xwe xwarina va mas. Ceneta li pêşiya min e wî li wî weke teyara bilêta cenetê teyara cenetê radibê ez xwe bi xurma ve mijûl bikim. Ew dereng a. Ê yaw heta sê çar heb xurma bixwê çiqas zeman e? Bila en fazla pênc deqe. Deh deqe nîne. Tu xwarinê tu deh deqe dixwî. En fazla pênc deqe wisa. Ya pênc deqe. Ya pênc deqe jî gere ez nemênim dereng e emrekî dirêj e. Lê gere zûtir e. Deqekî berî saniye berî saniye ez herime cenetê. Allahu Ekber. Ji xwe re got, heke ez heta van xurmeyan bixwim ez sax bimênim, ev dibê emrekî pir dirêj gereka Heta ba xurma ez sax nemênim. Rabû xurme ji destê xwe avêtin û dest bi şer kir heta di dawiyê de şehîd ket. Û rihê wî çû ceneta ku hesreta wê dikişand. Eh, rih çû cenetê. Gotinên Pêxember silafa Xuda lê bê bi vî awayî tesîr li mislimanan dikirin, mislimanan jî bi vî awayî bawerî pê tanîn û digihaştin merteba şehadetê. Em karin zafera heqî ji min min. Zafera heqî bale em bixwînin. Hindike se. Tamam. Heta ganimetê. Digel ku Misliman hindik û bê çek bûn, çima hindik bûn û çima bê sîleh bûn? Ne ji bo goçûna Ma ne ji bo herbê çûbûn. Bê hazirî bûn. Heyawa ji herbê nebû wan ku qey kerwan wê de hazir ke nêçîreke mo hazir bi tê herê bênê. Kara herbê nekiribûn sîlaha mîla xwe re bin û ne bi niyeta herbê derketibûn. Ji aliyê hêza eskerî ve bi tu muqaman bi xesmên xwe nedihatine qiyaskirin. Yanî ji aliyê eskerî ve bi reqîbê xwe re yanî nedihatine qiyaskirin. Yanî weke tu 314 û hezar yanî û sîlah jî yanî weka yekî şerê bi tank û top û fûza bikî û yek bi çiftê herê. Ya çiftê ya ku tu herî kîvroşkekê kewekî tu pê nêçîrê bikî. Neyarê te bi tank û top û fûza hatiye. Bi teyaratê te wê te jî çiftek kir destê te de, pelqos kir destê te de bî. Wa wilo hesabê wilo kirin lê pey re weke ê wana ka êdî tank û top bûn ê wana atom bû. Lê belê car din jî bi serfiraziyeke bêmînak xesmên xwe hezimandin û bi Allahu Ekber, Allahu Ekber alaya Îslamê bilind kirin. Bi dengê Allahu Ekber a beyraqa Îslamê li wê dirê bilind bû. Roja zaferê bû, roja firqanê bû. Ew roj roja zaferê ye, ew roj roja firqanê ye. Ma me negot navekî vê herbê bê herba firqanê. Ji ber ku ev herb wê îslam û kufrê ji veqetênê. Heq bilind û geş bû û batil nizm bû heta timirî, ximirî yanî. Firewnê wê ummetê, firewnê ummetê Ebû Cehil. û Utbe û Şeybe û Umeyye kurê Xelef û gelek mezinên kufrê bi kuştiyên din re 70 kes hatin kuştin. Ebû Cehil, Utbe, Şeybe, Umeyye kurê Xelef avana tev giregir bûn ha, diranê kursiya bûn di nava de. Ji Mislimanan jî 14 mucahîd şehîd ketin. 14. Piştî muşrik Piştî muşrik raviyan û meydana herbê û ji meydana herbê dûrketin, Mislimana kelaşê muşrikan avêtine çalekî de. Pêxember silafa xwe danî yanî dîsa ew li cenazeyê xwe li miriyê xwe nebûne xweyî, Pêxember aleyhisselam ew miriyê wan li wa de nehiştin. Ew miriyê wan anîn kirine çalekê de û ax bi wa de kirin veşartin. Mesela. Silah bî tede veşartin. Erê. Yani wî şikilî werê vekir. Na yani çi navê di herbê de gelek cara mesela Pêxember aleyhissalatu vesselam vê herbê de bû. An di herba Uhudê de. Erê diya Uhudê de 70 heb Müslüman şehîd ketibûn. Îdî Pêxember aleyhissalatu vesselam mesela tirbek dikola Di heb di dotê Karê waqa tirba bikolin. Erê wextê ku di herbekê de yan zelzelekek filan kuştî zehf çê bibin, mirî zehf çê bibin. Ya di cî nebê? Cih nebê dikare du wan kê Erxew de. Erê. Îdî yê bêhtir kî hafîzul Quran bane, kî bêhtir alim bane, zana bane ew dikira pêş de, dikira ber lehdê de û yê dî danî di rex de. Erê. Pêxember silafa Xuda li bê hate ser devê çalê û bangî wan kir, Ey ehlê çalê! Ma we wa'da Rebbê xwe heq dît? Min bi xwe wa'da Rebbê xwe heq dît. Wa'da ku Xwedê ji min re dayî gotiye ez ê zaferê bidim te, aye min heq dît. We jî we heq dît, we ya xwe jî we jî we ya xwe dît. Hezretî Umer pirsî ku ya Resûlê Xwedê tu çawa gazî kelaşê bêrih dikî? Pêxember got, Wellahî awayê ku ew ji min dibihîzin, hûn jî ji hûn ji min nabihîzin yan ew jî Hes dikin yanî. Dûvre Pêxember qasid şiyandin Medînê da ku mizgîniya zaferê bidine Mislimanan, piştre jî Pêxember bi Mislimanan re vegeriya Medînê. Ew. Belê wadê ku Misliman yek bin û ji kafiran netirsin hesabê wan nekin wê Xwe Teala zaferê bidê wan. Lê wextê ku bê ha wela weke mesela qijikê û rûvî. Ew çîroka wê û bîstiya. Digo qijik di serê darê bû, tevî hêlîna wê wê dirê bû. Wî dî rûvî her sibehê werê digo qijikê çêlîkê xwe ji min re bavêje lê tu neavêje ez ê werim te û tevî çêlîkê te ez ê bixwim. Got wê jî bawer dikir. Tavêt, çêlîkê xwe jê tavêt, hero yek yek. Hindik ma. Îdî çîrok ero dibêjin. Îdî pê rojekê dibê xweha wê hate mana wê got xwîkî got ka çêlikê te wala hal meselê min û rûvî ev got rûvî her sibeh tê dibê got tu nabêjî dezê werin te û çêlikê te xwin. Îdî ez jî ji tirsa bê deqe newê me hemiya nexwê ez jî dimê de. Îdî got bêaqilê got ma ne rûvî dikare werê. Wextê ku ji xwe hatana, ji xwe ku karîbane werê mayê xwe li hêviya te ye ku tu jê re bidê, tu minetekê lê bikî tu jê re bavêjî ku mayê xwe li hêviya te kirê, ji xwe yê hatana tu xwaribane. Ma no no. Bêje bawer dikin ku ez ê werim te bixwim. Bawer dikin. Ê yaw ma rûviyê çilo yê serê darê, mayê kufir e, ma pirtê wî hene. Wê çilo werê serê darê ser wa çiqilka ê te bixwê. Êdî kafir jî dibêmeze hûn halo nekin, hûn vê şertê me qebûl nekin, hûn ji binê NATOa me, hûn ji binê Yekîtiya me, hûn ji binê Birleşmiş Milletler me derkevin, hûn vê qanûnê dernexin, hûn vê yasayê dernexin, mezena ez ez ê ambargo deyme ser te. Mezena ez sîlaha nafiroşme te. Mezena ez filan tiştî te nakim em jî tirsin wî dem ev ev ji binê NATOa em dernakevin û ev 100 sal em ji wan re Xizmetê dikê ji wextê ku NATO ava bûye wan me di bin destê wa de ne û her tim wî di ev dewletê NATOyê pênc hebê daîmî wî ye hene. Evane dewletê kafir e wê herin dewleteke mislimanan e wê hincetekê lê çêkin. Mesela bi Lîbyayê re herb kirin. Bakine vaqa dewletê ku di binê NATOyê de bakine mislimanan jî em diçin anî wa dikin. Eskerê wa ji roja ku Afganistan a 15 sala, 16 sala Afganistan ji roja ku ketiye bin destê Amerîka de îşxal bûye ji hingî ve Amerîka tê de ye. Ne Amerîka, ne eskerê Amerîka tenê tê de ye. Kî tê de ye? Ê NATOyê, dewletê ku bi NATOyê ve girêdayî ne eskerê hemûyan li wê dirê nobetê digirin. Hemû li wê dirê. Yê dewletê Misliman e, hemû di binê NATOyê de ne û hemû li wê dirê çi dikin? Di bin kontrol, ewka kontrola Amerîka de wezîfe daye we gotiye tê nobeta vir girê, ew ê nobeta vir girê, ew ê nobeta vir girê, ew ê yanî ji wê dirê xizmetê dike. De bila dewleteke Misliman nebêje na wela ez nayê bi te re anî te li birayê xwe yê Misliman nadim û tu çi dikê bike. Dibê ku em îdî weke mesela qijikê dibê ku em ji binê wê derkevin dibê me re herbekê sîlahê wê zaf bin qewetiliya ê ya tu nakê jî her tim weke rûvî wê Parçekî ji te dibê. hincetekê ji te re ew bikê û dîsa tu Libya xira nekir, Iraq xira nekir, Afganistan xira nekir, Misir xira nekir, Sûriyê xira nekir û hevane hemû yê NATOyê bûn. Ê ka ji ji xwe ve gere NATOyê gereka hatibane arî dewletê NATOyê gerek nehiştane xira bê. Qaîde wilo ê her tim ama ew şer dike û dibê werin anî min şer bikin. Îdî hey wê we bikuşê, hey wê we xira kê. Îdî qene bi mêranî we nekuştin. Û wadê ku we we meydan jê re xwend û we netirsiyan wê xwe teala wine bi keleskopê jî bin, wine bi çiftê jî bin, ew bila bi tank û top û fûza û teyareyê sîlahê çi navê kîmyewî jî bin, nukleer sîlah jî bê, dîsa wê xwe teala zaferê bidê we. Êdî em em newê weke qijikê û rovî rovî dibêjî em jî bawer dikin em tirsin. Nikarin tu tiştî bikin. Wextê ku van ayet û hedîsa al bîra me bin xwe hika wê hat şîret lê kir. Êdî mezin Quran jî şîreta li me dike. Ê em guh li wan şîreta nakin. Em jî ditirsin hema em çêlikê xwe jê re tabêjin. Wa axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaza me herî dawî ew e hemd û pesn her jî Allahê.